Piştî ku Serokê Tirkiyê Recep Tayyîp Erdogan bo cara sêyem bû Serokê Tirkiyê rûniştvanên Stenbolê helwêstên cuda nîşan dan. Hevrikê opozîsyon ku dixwest desthilatdariya wî ya tund ji holê rake şikand. Wî pênc salên din ji bo çavdêriya welat ku li gorepana Ewropa û Asya roleke sereke di NATOyê de digêrit, ewle kir. Beklentimiz. Hêviya me ev bû ku kesekî nû were, lê ev yek çênebû. Ez xemgîn û bê hêvî bûm. Di gera duyem ya roja sêşembiyê li beramber Kiliçdaroglu pitir ji 52 ji sedî deng bi dest xwe ve înan. Du heftiyan piştî ku di gera yekem de 50 ji sedî wergirt. Valla ben seçilen adaya oy vermedim. Min dengê xwe nedaye kandîdê ku hatiye hilbijartin. Min dengê xwe da namzetê din. Bêguman ez niha xemgîn im. Ez bo welatê xwe nerehet im ji ber ku min nedixwast ew li ser desthilatê bimîne. Ez naxwazim ew welate ji Sûriyan tijî bibe. Ez naxwazim bi welatên din ve girêdayî bim. Ji ber wan hemû egeran ez aciz im. Dengder di navbera dilsoziya bi Erdogan re ku ev e 20 sal in di desthilatê de ye û hêviyên ji bo kandîdê opozisyonê hatin dabeşkirin ku soza pîvanên demokratîk daye û siyaseta aborî asayîtir bike û peywendiyên digel Rojava baştir bike. Hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Pîroz be. Ma wekî din em dikarin çi bikin? Tiştek ku em bikin nîne. Em dawiyê de serketin. Serokê Tirkiyê pehlawan e, ew şerwan e. Yapılmış hata. Em hêvîdar in ku wê ji xeletiyên berê ders werin girtin. Ez hêst û bawer dikim ku bi hêviya Xwedê wê ji berê çêtir be. Ji ber ku bi dersên hatine girtin ew dikarin li gorî wê pêş de biçin. Xelk dibêjin ku hêvîdar in ji şaştiyên berê fêr bibin. Lê hindekî tir bi encaman keyfxweş in û dibêjin ku Erdogan qehreman e. Hêlîn Sindî, Dengê Amerîka.